Dema em dibêjin Memê bê Zîn, dema em dibêjin Tirsa bê Diran, dema em dibêjin çi bêjin meselen Mêrê Avis yan jî Mêrê Avis yan em bêjin meselen Mirî Ranazîn. Yanî ev navnîşanê balkêş. Dema ku Helîm Yûsif berê xwe dayî van navnîşanan de çi mebesta te yî jî yanî? Ev ev pirs min dixwest ji vê ez dest pê bikim ji te re. Bi rastî wek xwendevanekî dema derbasî pirtûkxaneyekê dibûm, berî her tiştî min çavê xwe li navê pirtûka digerand. Yanî ew hema dikare bêje mifte ye. Ji bo dikaribe ji pirtûkekê hez bike hez neke. Bala te bikişîne bala te nekişîne. Ji ber wê jî dema ku îca dora min hat û min nas kir ku ez ê vî karî bikim û ez ê nivîskariyê bikim û ez ê pirtûka çêkim û bi vî rengî yekem tiştê ku wilo ez tê difikirîm ku ez karibim balê bikişînim, ez karibim hinekî bihêlim kesê ku ji pirtûka hez dike û digere dema bigê hember pirtûkek min hinekî raweste, bisekine, bala wî bikişîne. Ji ber wê jî gelek caran min pirtûk mesela min xelas jî dikir, min diqedand jî wilo lê hetanî ku min navekî xweşik jêr nedîta min ew destnivîsa hanê min nedişand çapxane yan jî weşanxanê. Ji ber vê ji ber rola giring ya yanî sernavê pirtûkê yan jî navê wê min gelekî giringî ez gelekî giringiyê didim navê pirtûkan heta ji min tê ez tim yanî yan li hevokekê yan li gotinekê yan li du gotinan digerim ku karibin Ew biner bê çend deh rûpel in, sed, dused, sêsed rûpel e. Got karibe wan rûpelan hema di du peyva, sê peyvan ve yanî Bide nasîn yan jî. Yanî karibe Wek nasnameyekê bijî. Wek nasnameyekê bi ji wî tekstê dirêj re got dikaribim di du peyva, sê peyva de bidim naskirin. Û ji ber vê jî gelekî min serê xwe bi vê meselê re êşand û heta niha jî yanî got eger ez yanî pirtûk amade bijî yanî destnivîs amade bijî heger ji navê wê nerazî bim ez naşînim weşanê.